Di bin navê Erkê Berevaniya Xweser de, Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, bi sedan ciwanên Rojavayê Kurdistanê bi zora çekê tevlî refên xwe kirin û serkirdeyekî Hêzên Berevaniya Xweser ya bi ser PYDê ve tevlêkirina wan ciwanan di bereyên herî pêş yên şer de eşkere dike. Li gore daxuyaniyên serkirdeyên YPGê ku perwerdeya Erkê Berevaniya Xweser neh mehan dirêj dike û nabe wan tevlî şeran bikin. Tenê erkê wan ew e ku li ser rêbendan rawestin yan jî di sengerên paş yên şer de bin. Lê berovajî vê yekê, serkirdeyekî wan dibêje ku ewan ciwan tevlî şeran kirine û gelek dever rêzgar kirine. Hêzên Erkê Berevaniya Xweser ne wekû tê gotin ku ew di sengerên paş de ne. Belê ev hêz di beriyên şerê yên pêş de şerê DAIŞ'ê kirine. Di rêzgarkirina Hol û Şedadê Gurê Spî de jî beşdar bûn. Ev e demeke çekdarên PYD'ê rêgirên xwe li pêşiya bajaran datîne. Her wiha gelek caran di nava bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê bi giştî dest bi hilmeta girtina ciwanan ji bo leşkeriya neçarî dikin ku ciwana digirin û vediguhêzin navendên perwerdeya xwe ya leşkerî. Bi sedema girtina ciwanan ji aliyê PYD'ê ve û tevlêkirina wan di nava şer de gelek ciwan berê xwe dan Herêma Kurdistanê yan jî berê xwe dan welatê Ewropayê û li gor welatiyên Rojavayê Kurdistanê ku her dibe rêjiya ciwanan li deverên Rojavayê Kurdistanê kêm dibe.